دای سکێنە یەک ji قوربانiyên destê Daişa digel 18 kesan ji xêzana xwe ketibûne destê Daişda. Ew digel 12yên dî rizgar bûyîne. Lê hîş 6 kes ji xêzana wê windayîne. Wan xwe nikare û peyvekê bijin axir pey. Goreke bi kom bitine derdora 200 metrî ji mala wê dûr e. Her roj seredanê dike û bi hêviya gomalbata wê ne di nav debin û rojekê ji rojan lê vegerin. خدای هیویانش چندینه همی هنا دولتا هنا الوان مغبرا رابان زوترین دام امزان وان یار ساغن یان مرینا ابي خدای کی امر جا خوش خدای قلنا کان کجاری بکرن ما ودکن ما بلکی خدای ما قای اوین میت کچکن نزوجی هنک جواد گره بر bi gundê zelîliyê ve diçin li başûrê çiyayê Şingalê. Li wir goreke bi komel lê miştê axa li ser rakirî heye. Rufat û cilên qurbaniyan li qadê têne dîtin. Xêrî Elî, rêveberê rêkxirawa Êzidî a Dîkomînd li Şingalê. Cexd li ser wê çendê dike got îhmalî di karkirina li ser gorên bi komên Şingalê heye. Ev maqbera rastî gelekê hemalawan hatiye kirin û gelekî ji wan hestiyê wan şehîda û çê avê birîne çê heywanata birîne yanî teeredî gelek dirûfit xaricî bûyîne teedelî hatiye kirin. Di encama cînosayîdkirina Êzidiyên Şingalê li sala 2014 heta niho 81 gorên bi kom hatîne dîtin. Piştî derbasbûna 8 salan bitinê 21 gor hatîne rakirin û şêstên dî mayîne. Germ û serma, baran û giyanwera gelek ji van gora ji nav birîne. Yusuf Rabih Rûdaw, Şingal.